Dembaş, li Rojhilata Navîn êdî proseya piştî DAIŞ'ê dest pê kiriye. Her welatek jî bi kertikên di destê xwe de dixwaze beşdarî vê proseyê bibe da ku di dahatûya Rojhilata Navîn de destê wan biqewet bibe. Stratejiya vê plana nû jî bêguman ji hêla Amerîkayê ve bi beşdarkirina hin dewletên mezin hatiye amadekirin, bo mînak Rûsya. Amerîka hin hêzên navçeyî jî beşdarî vê proseyê dike ku ew ne dewlet in, bo mînak hêzên Kurdî û HSD. Yek ji welatên ku dixwaze di dahatûya Rojhilata Navîn de xwedî gotin be jî Tirkiye ye. Lê plana Tirkiye ya ji destpêka şerê navxweyî ê li Sûriyê ve ne goncav bû li gorî plana Amerîkayê. Niha ew negoncaviya Tirkiye dike ku Tirkiye kertikeke din ya nû têxe rojeva cîhanê. Tirkiye dixwaze planên xwe yên ku bi rêya operasyonên leşkerî neçûne serî bi vê kertikê cîbicî bike. Gelo kertika di destê Tirkiyê de çiqas dikare Tirkiye bigihîjine wan armancên xwe? Ji bo vê xala herî girîng helbet penaber in û hejmara penaberan e. Destê Tirkiye di vê mijarê de biqewet e. Ji ber ku rêjeya penaberên ku li nava Tirkiye dimînin li gorî sala çûyî 529,000 kes zêde bûye û bi tevayî jî gihîştiye sê milyon û 774,588 kesan. Tirkiye ji bo bicîkirina penaberên çavê xwe berdaye tevahiya axa Rojavayê Kurdistanê. Lê piştî ku operasyona Kaniya Aştiyê ji hêla Amerîka û Rûsyayê ve hate rawestandin, Tirkiye niha dixwaze penaberan li du navçeyan bi cî bike. Yek ji wan Serê Kaniyê ye ya din jî Girê Spî ye ku ew her du navçe jî bi operasyona dawîn ketibûn jêr kontrola Tirkiye. Ger rê li ber operasyona Tirkiyê nehatiba girtin, wê demê Tirkiye ji Qamişlo ta heta Tirbespiyê dixwest ku hemû vê navçeyê bike jîngeh û wargeheke penaberên Ereb. Tirkiye niha dixwaze van her du navçeyan ji bo penaberan bike qadeke avadaniyê. Ew plan jî li ser sê lingan hatiye danîn. Plana yekê vegerandina milyonek penaber e bo vê navçeyê. Di destpêkê de Tirkiye dixwaze van yek milyon penaberan li wir bi cî bike, di asta duyemîn de jî milyonek penaberên din bigihîjine ser axa Rojavayê Kurdistanê. Ji ber ku nêzikî 80% penaberên ku li nava Tirkiyê dimînin bi xwe Ereb in, li ser Rojavayê Kurdistanê jî kembereke nû ya Ereban tête ferzkirin. Ji ber ku di nava rêjeyek giştî ya penaberan de rêjeya Kurdan tenê 400,000 kes e. Ên din bi tevayî Ereb in, beşek ji wan jî Tirkmen in. Biryara ku Tirkiye ji bo vegerandina penaberan girtibû bi giranî berdewam dike. Heta niha derdora 1000 kesî ji bo ser axa Sûriyê hatine vegerandin. Lê plana Tirkiye ew e ku heta dawiya 2019an derdora bîst, 25,000 penaber li Sûriyê vegerine. Tirkiye li hêlekê hewl dide xwe ji mijara penaberan rizgar bike û destê xwe ji vê yekê bişo. Lê nifûsa penaberan her ku diçe zêde dibe. Li gorî amaran rojane 300 zarokên Sûrî li ser axa Tirkiye ji dayik dibin. Wate salane 109,500 kes nifûsa penaberên Sûrî li Tirkiye zêde dibe. Li aliyê din 90% penaberên ku li nava Tirkiye dimînin naxwazin ku ew vegerin ew cihên ku Tirkiye ji bo wan nîşan dide. Ewana dibêjin em dixwazin vegerin ser axa xwe lê dema ku şer raweste û bajarên me bixwe. Di vê merheleyê de helwesta welatên Ewropayê jî girîng e. Ji ber ku eger Tirkiye niştecîbûna penaberan ji Rojavayê Kurdistanê ferz bike, wê demê îxtîmaleke mezin e ku penaber careke din berê xwe bidin welatên Ewropa. Ji ber vê jî Ewropa daxwaza Tirkiye ya ji bo piştgiriya avakirina jîngehên koçberan li Rojavayê Kurdistanê red dike. Wate kêşe di hembêza Tirkiyê de her ku diçe mezintir dibe.